Yek ji sembolên sereke yên bajarê Wanê jî Sûlava ango Gurmava Bêgiriyê ye ku navekî wî yê din jî Mûradiye ye. Her sal bi sedhezaran gerok û geştyar û turîst tên ji bo vê xweşbûna xwezayê bibînin. Çemê Ebexe îsal ji ber barîna baran û berfa zêde gurmava Sûlava Mûradiyeyê har bûye, dîn bûye û ava ku ji çiya diherike tê di vê gurmavê de dikeve xwarê. Hewayekî gelekî hênik derdixe pêş. Ev der bê giriya Wanê ye. Mamê Îdrîs tu çawa yî tu baş î? Hema tu sax bî, hûn jî baş in şükür, hûn ji ser çavan re hatine, hûn baş bin, em jî baş in. Mirov li hember vê ava xweş, vê tebîeta xweş, sirûşta xweş ne baş dibe yan na? Nexêr, en tişta baş e, en tişta rind e vê qasê. Elî îkiyê de em hatine vê derê. Ez bûyîna min, mezinbûna min mala min li vir e. Em dibînin nabînin eyne vî şeklê eva silava ji wir de tê xwarê, eva şelala heye. Ji aliyê Ebexê tê, bi navê tirkî Çaldêranê li Walî tê şikaniyan e. Digihêje hev tê vê derê re vira re diçe behra Wanê. Weke 16 mêtra bilinda wê ye bi texmîna min, bîstî zêdetir jî berê wê ye. Te pîva ye yan na? Xwedê bi texmîna xwe, bi texmîna xwe belkî hê zêde be jî. Mamê Îdrîs axa lê dilê re dibê belê ev e 16 metre. Maşallah texmînekî baş e. Mesela tu li çiyayê Agirî jî binihêrî tu tê bizan bê bipîvî yan na bi texmîna te. Agirî 5 kîlometre ye. 5 kîlometre. Belê. Te pîvaye bi texmîna xwe yan? Na çiya me bihîstiye de lê eva jî eva bi texmîna xwe em dibêjin en ya mezin e. Kekê Îdrîs îsal gelek ev der hatiye xweşkirin bi awayekî û xelk têne serdana vê derê. Lê potansiyela li vê derê çi ye? Yanî hûn hê dibêjin ya xweşbûnekî vî bi vê rengê, bi vê notayê çima zêde bala xelkê ser vê yekê nîne, reklam û tanitima wî baş nayê kirin? Belê. Xwedê niha tişta ku çika jî bi yapî bi milet hîzmet ku were kirin ê jî weke doxayê ne rind e, ne xweş e. En tişta doxa, en tişta rind wesfê wê nayê danînê eva şelalan. Wextê tu piçûk bûyî tu keta vî avê yan na? Xwedê em diketinê yan ji wî çaxê zaf ewk tê de hebûn, tiştê degşik tê de hebûn, ji mesiya, kûsiya, req, heywanê binê avê zaf tê de hebûn. Paşê piştî wê 10 sal berê vira santral hate çêkirinê, ji ber wê bû dî ez bi xwe dibêjim êdî niha kêm bû tê de. Yanî heta mesiyê tê de jî bihirî. Heyan meyan tê de nema ma lê çem av eyne av e. Av eyne av e dar dide. Tirsiyay wextê ku dikete avê yan na? Xwedê bi sola de diketinê. Lê me digot reqê lingê me bigirin em dirtisiyan. Reqa qe te girtiye reqa? Na, were negirtiye. Yanî bidî çavê min hevalê min girtine lê ez na. Mala te tu ji reqa tirsî. Erê Xwedê. Îja bi Xwedê bi rastî ew kesên ku hatine Wanê û Şelala Sûlava Muradiyayê nebînin bi rastî neheqiyekî mezin li xwe kirine û ew sefr û geryana wan pûç û berredaye. Çi zehmetiyekî dikêşin, çi îza û cefayekî dikêşin, çi hewldanekê, çi xîretekî mezin e ku ev masiyê Wanê dikêşin. Kefalên ku di behra Wanê de tenê yek curekî masiyan e. Ji Nîsanê heta Temmûzê hewl didin ji behra Wanê, ji gola Wanê tên û nav van avên şirîn. Ji ber ku nikarin hêkê xwe di nava wê ava behra Wanê ya xwê de bikin. Û eger ku pile gihişte ser destê sêzdeyan di avê şirîn de ji behrê wek keriyan. Koç dikin û tên van çeman. Hemû hewldana wan ku xwe bigihîne avê şirîn û hêkê xwe berdine wir da ku têşkên wan çêbin. Ji Nîsanê heta Temûzê ev menzeraya xweş li hemû çem û kaniyên Wanê. mirov dikare bibîne. Awla min hewl daye girt. Ha! Şalê binêrim masiyekî nêr e. Ku ew jî hewl dide xwe bigihîne çem. Ez ê alîkariya wî bikim. Hop! Here! Gotinekî, tabîrekî me yê kurdî heye dibê dibê ê ku here masiyan dê şil bibe yanî. Ser çavê min. Eyvallah ser çavan re hatine. Navê te bi xêr qurban. Navê min Veysel Aktaş, işletme sahibiya Muradiye Balık Bendiyê me. Îsal ev çima wisa dîn û har bûye ev çi? Çok şükür îsal Rebbil Alemin berfekî kam da barandinê. Hê daha teze teze dihele. Çok şükür hê kanal jî berdane, çemê me jî hê zêde. Kekê Veysel tu masîgirekî çawa ye ez benî? Masîgirê ez zêde masiyê nagirim çunkî na ew ê kasî ewna hatine seva kî têşkê xwe bikin. Ê nê ê nêr jî hene di nava. Yê nêr jî tabî îja meriv bi destê xwe bigire bi destê xwe yek bi dudiya bigire încelemiş ke yê nêrî mêyî bellî dike. Ama tu bi tûra bigirî tu bi torba bigirî ewa êdî meriv sêşmiş nake. Niha du cadeyên sereke yên bajarê Wanê hene ku jê re tê gotin Cumhuriyet û Maraş. Ev kolana Cumhuriyetê ye ku di meha Remezanê de ji trafîkê re tê girtin û piştê şîvê hemû xelq tên li vê derê çayên semawiran dixwin heta paşîvan li vê derê peyase dikin. Xort in, cihêl in, genc in, îranî ne, muzîsyen in. Her kes li vê derê ji bo ku di Remezana xwe de maweyekî xweş derbas bike li vê derê ne. Li vê derê jî xortekî sewta wî gelekî xweş tê guhê min. Em ê biçin guhdarî bikin, wî nas bikin, yê derdorê wî nas bikin. Saeta te xweş ez benî dengekî çiqa xweş, şevekî çiqa xweş. Her kes meraq dike ev kî ye? Spas ez bêkes im. Ez ji Duhokê hatîme ez li vêrê dixwînim. Yüksek lisans mastera xwe min li vêrê xwend niha min. Xelkê Duhokê? Belê. Çima navê te bêkes danî? Navê min bêkes e di wî demî de Kurd her bêkes bûn ew dema ku ez peyda bûm. Wallah. Ji egerê rijêma faşista Iraqê ya wî serdemê. Bavê min şehîd keften palê da berze bû gelek însan ber wê çendê jî navê min dana bêkes. Tu ji Duhokê ku derî ye? Ez ji Duhokê yê Duhokê me. Te Mizîrî doskî? Em yê ez yê Mizîrî me devera Mizîrî ya. Ser çava mamosta. Ser çav sax bin Çi gelek. dengekî sewtekî xweş e ev te kengê dest bi vê qanûnê kiriye û kengê vê ji kengê de vê senetê pêk tînî ez bêjim? Sax bû qurban lê 2004 were dema ez bûyîme xwendkar lê Peymangeha Hunerên Ciwan min dest bi jenîna vî amîre qanûnê kiriye û heta niha jî ez berdewam im. Stranekî Tehsîn Taha tê bikar bî ji bo min bêjî? Stranê Tehsîn mamosta û hunermendê mezin Tehsîn Taha min hemî wek mîlodî ji ber in. Mihemed Şêxo. Mihemed Şêxoyî hemî min ji ber in ez dikarim bêjim lê gelek cara peyv ji bîra min çin. Carkî mij xwer digewrek çavê wê reşî belek. Xwe berda nav dilê min, min jê hez kirî gelek. Xwe berda nav dilê min, min jê hez kirî gelek. A gewrê, a gewrê, a gewrê, a gewrê, a gewrê gewra min. Carkî mij xwerdî gewrek, çavê wê reşî belek. Xwe berda nav dilê min, min jê hez Kir gelek ay gewrê ay gewrê. Ey saeta te xweş be mamoste. Bi rastî jî dengekî mukemmel û ez benî wextê ku digota te wisa dilê xwe şewtan ax ax digo ay gewrê ay gewrê. Gewra te kete bîra te yan na? Abî ça nakeve bîra min. Na meriv însana hez ke baş e însane. Însana hez neke ti annama wî tune ne. Gerek meriv însana hez ke. Meriv çend car hez dike di heyata xwe de? Heyata xwe de carekî hez dike, baş hez dike da yanî. Te kengî hez kir? Welleh 15 salî bûm min hez kir ya Xwedê ser. Çabî canim. Ena şeş salî me min 15 salîya xwe de hez kir ama ez negihiştimê. Şixwe heger te bigê, te bigihişta îro ji bîra te çûbû. Tabî canim. Ez benî li Wanê gera welatê me berdewam e. Piştî ku ewan cihên xweş di warê tebîetê de, di warê xweşbûna erdnîgariya bajarê Wanê de jî em hatine devê behra Wanê. Li devê Gola Wanê wiha du heb mêvanên min ên gelek berkeftî hene ez benî du heb hozanên hêja. Li serî de Hozan Ersîn. Ez benî li Wanê her kes behsa te dike. Spasê Bi germ. xweşî û nexweşî bi qencî û xerabî nabêjim ha lê belê gelek behsa te tê kirin. Spas mamosta ku te em evro ke mêvan kirîn. Spasekê mezin ji bo te û erê walla. Ne weye? Spas ji bo Rûdaw TV jî em evro li mala xwe mêvan kirîn. Ev der Serhed e. Serhed e welatê Aha vê Kurdistanê. demsalê êdî ji Serhedê xweştir cîh tune ne. Tune. Û bê guman mamosteyê hêjayê berkeftî. Bawer Beyanî ye ew jî li vê derê û mamosteyê hêja navê te bi xêr ez benî. Ez benî navê entîke ne va Rojhat Ronawî û Bawer Beyanî û Mihemed Mehdî Mutluyanî û Hozan Ersiyanî. Rewşa nifşên Serhedê çawa ne? Her çavê her kesê li ser Serhedê ye ji ber ku Serhed Di warê asîmîlasyonê de yê ku herî zêde berevaniya xwe kiriye û parastiye û warê dengbêjan e, warê şairan e. Tu çawa dibînî îlgî û eleqe ji bo te çawa ye? Hunera kurdî bûyî gula min, çavreşa min û dilê min ev qasî ve girtîne û xilas bûye. Ya rastî hûn Çar hez bikin- kelîme. Belê çar kelîme. Ya Çar, rastî pênc kelîme. Zimanê kurdî zaf fireh e û ev jî ev hunere emanetek e. Û tu bêjî em me gelek pêş ve biriye ne ya destê me tê em dikin û daxwaziya me ew e jî cehêlên Kurda. Mamosta ji te re nabêjin ya diya min pir ji te hez dike, pîrka min kalkê me pir ji te hez dike. Yanî nabêje ez ji te hez dikim, dibê kalkû pîrkê min ji te hez dike. Ji ber ku kilamê dengbêjiyê dibêjî ez. Ev ji me re serfirazî ye û daxwaziya me jî ew e cehêlên me, ciwanên me ew jî guhdar bikin. Muzîka Kurdî, dîroka Kurdî bi nivîsîn tiştek tune hûn dizanin, me baştir dizanin. Xwendewê heye, bi dengbêjiyê hatiye naskirin heta vê rojê û Xwedê heta rihê bide me heta çend saliyê be jî êdî heta em dikarin kilama bêjin. Eslê xwe ji ku derê ez benî? Ez xelkê eslê xwe xelkê Dihokê me, Sêmêlê me. Sêmêlê? Belê em koçer me re dibêjin koçer. Rêz û silavên min ji bona temamê Dihoka Dasîniya. Koçer Sêmêlê. Stran. Stranên xweş bo Dihoka Dasîniya bila were em bêjin. Em ê bi te dest pê kin li devê behra Wanê xelq piştê şîvê û piştê fitarê hatine li vê derê wiha rûniştine çayê xwe vedixwin wiha kêfxweşiyek mezin li ber vî gola xweş bi dengê te em em ê kîjan stranê ji xelkê Dihokê re bêjin. Erê evdo. Liftika şewitî wa bireze Lo evda Liftika şewitî bi şewite wa bireze Bihare Ro derketî milê qolî baba da wa dibeze Zerka tavê xwe avêtî xêliyê serê qîzî bûkê tarî teze Kulê tê sed bi kul bî bikevî mala mistê kalê sedê silikê jê varda kendalê Muratê destketiye Ketî nava mêra ji me dikuje mînanê ticarê Helebê Diqetîne berana ji keriyê peze evdal Eman evdal hay evdal Evdal hay evdal Babo Bê evdal tu yî wê sefîlezê. Belê zor spas. Te vê avê vexwariye, tu dawa çi dikî? Te vê avê xwariye yani. Mamoste Ersîn. Belê mamoste. Mesela hinek hene meraqa te dikin lê çawa te nas kirin ez bin? Mamoste ez li herama Culemêrgê me li gundê Ertoşê li herama Çelê. Ez eslê xwe Çelê me bes Ertoş me koçer me jî. Niha ev e 23 sal e jiyana xwe li Wanê derbas dikem Serhedê. Em bi Simamê dê. Mezinê we qet behsa ew kê dikirin? Behsa zozaniyê, kûstana û koçeriyê. Hûn bi wan çîroka mezin bûne bawer ke? Belê rast. Bavê min bi xwe jî dengbêj bû. Walla. Erê. Tê çi bêjî ji me, ji gera welatê me re? Strana Sebrê dike me diyarî ji bo her du çavê te, Belê. ji bo kanala Rûdaw TV û ji bo temaşevana Tu her hebî. Bi rastî ez gelek kêfxweş im ji bo naskirina we. Ez ê programa xwe bigirim. Tu Sebrê bêje û ez dixwazim hûn her du bi hev re pêk ve. Stranekî folklorîk ya Serhedê. Ji me re bijin temaşevan hêja her wisa bi hêviya hevdîtinek dinê di xelekekî din de dîsa bi enerjî û bi kêfxweşiyekî mezin em ê dîsa li hemberî hev bin. Heta wê demê her şad û bextewar bin. De îja guh bidine van qirik û xençereyên zêrîn ya Serhedê. Ey lê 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 sebrê. Küçük adı kurola ve gidim çi welate Garibi gurbet amiş bir neke. Navay min kara xezalê serê min heyrano Rast çebêm aha qaça gusîla xwe ke. Min bike sêva gasorê xelatê dibinê korîk û birîkê xwe ke. Wê sêvê bîne derê biçe qoyê nana wala bi qelem tiraşêş. Xema dilê min û bawerê min çargoşeke. Rojeka Ramazanê rojeka gelek av xêr û bêr e. Dema mirov bi rojî be berê mela bende bê Allahu Ekber. De lê lê sebrê lê lê berxê fitara xwe vê sêvê bike. Hey hey hey. Loy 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 şevano Vide loy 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 mevano Vide loy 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 şevano Vide loy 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 mevano Lila şevani بعمره هو دلالي ما لي بعمره Vina şevani بعمره هو دلالي مالي بعمره باز بردای دور چپره گو پالیویش گل زره Kupalewîş gula zere Bez berdaye dur kengere Loy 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 şevano Vide loy loy loy.